Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Sadakallahul Azim. Surete Nehl ayeta 36. Di ayeta pîroz de Xweda Eze we Celle armanca dîn, meqseda dîn, hedefa dîn, yanî daha a rast armanc ji dîn, meqsed ji dîn, hedef ji dîn bi du tişta bi me didê şîrovekirin, didê fehmkirin. Weke got ayetê de dibêje, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا Me ji her ummetekî re pêxember şiyandina, أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ ji bo ku îbadetê bes sadece ji Xweda re bikin, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ û men'a xwe, hefza xwe ji taxûtî, ji zalimî bikin yanî. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهَ ji mirova ji wa miletê, wa gelê, wa ummetê ku me ji wa re pêxember şiyandin, hinek ji wan heq هَدَى اللَّهَ hîdayet bûn, hîdayet qebûl kirin, Xwedê Teala jî wa hîdayet kir. وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ û hinek ji wa jî ji bo ku hîdayet qebûl nekiribûn, guhê xwe nedane gaziya Xweda, li pêxemberê xwe guhdarî nekirin, li Resûle guhdarî nekirin, حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ li ser wana dalalet heq bû. Bûne ehlê dalaletê, ehlê xerabiyê, ehlê înkarê, ehlê kufrê, ehlê vir û derewa. Fesîrû fil ardî fenzurû keyfe kane aqîbetul mukezzîbîn Naxwe li erdingeriyê bigerin, seyahet bikin, binerin ku ka aqîbeta derewkara çawa çêbûye. Yanî malûma weke ku hûn dizanin ummetê beriya Îslamê wextê ku bi ummet bi tevahî ji rê derdiketin Xweda Eze we Cela wa bi şeklekî dibira helakê wa helak dikir yanî ama ji ummeta Muhammed aleyh selatu we selam re tiştekî wer nîne çimkî ummeta dawiyê ye yanî ancak wê bi vî şeklî em ê li ber hev bidin bawermend û nebawermend heq û batil û rastî û nerastî û Hevaltiya heqiyê û hevaltiya zulmê wê ber hev bidê heta ku roja qiyamet rabe, dinya xerab bê, em heşrê heşr bibin yanî. Xweda me bigerîne ji hevalbend û dê heqiyê û rastiyê. Îca di vê ayetê de vekirî du tişt lazim e bêne fehmkirin. Yek jê ew e ku hîdayet e, hîdayet jî çi ye? Îtaeta Xweda ye. Yanî ji Xweda pêştir ji tu kesî re bi tu şeklî, bi tu awayî îtaet nayê kirin yanî. Hurmet ta însanî, mirovî tiştekî dî ye, ama îtaeta hiqûqî tiştekî dî ye. Yanî di jiyanê de Di jiyanê de merev îtaetê ji tiştekî re nake. Weke got hedîsa pîroz de tê gotin vekirî La ta'ata li mexlûqin fî me'siyetil xaliqî. Di îtae di isyankeriya Xweda de îtaet ji ti mexlûqî re tune ye. Yanî bira navê wî çi bê, bira meqamê wî çi bê, bira statuya wî çi bê, bira qudsiyeta wî çi bê, çi jê re bê gotin ez nakevime hûrgiriyê wana. Îtaet ji tu însanî re nayê kirin îlla bi şertê ku ew îtaet emrê Xweda bê. Di wê îtaetê de emrê Xweda hebê, razîbûna Xweda hebê. Ji bo wî awayî şertê ewilî dîn, riya dîn, dergehê dîn, ketina dîn beriya her tiştî ew e ku mana dîndariyê û dîn tê qebûlkirin û em misilman bin û em tewhîdê qebûl dikirin ew çi ye ew e ku em bes îtaetê şadeca ji Xweda re bikin yanî em sadece bi a Xweda bikin yanî kî çi dibêjê bila bêjê divê em bi a Xweda bikin. Xwedê Teala gotiye çawa li mêş bikin ew em wer li mêş bikin. Xwedê Teala gotiye çawa bi malbata xwe re muamelê bikin em were muamelê bikin. Xwedê Teala gotiye çawa bi cîranê xwe re, bi hemwelatiyê xwe re, bi dinyayê re werhasil çi bê bîra we. Xwedê Teala çawa emrî me kiriye ku em ji Xwedê pêştir bi a ti kesî nekin, sadece li gotina Xwede binerin yanî. Îtaeta însana, mirova wekî dîtirê îlla gereke girêdayî bi emrê Xweda bê, bi razîbûna Xweda bê. Eger razîbûna Xweda tê de hebê weke Xweda bê. Merevê bike û eger nebe merev nake yanî. Yanî ev yek û a di dua jî got merev xwe ji taxûtî berî bike, xwe jê cuda bike, xwe jê biparêze, xwe jê berî bike yanî bi eşteberî me yanî meriv vêna jî diyar bike, vêna bêne ziman, vêna bide fehmkirin got belê ez ne hevalê zalima me, ez ne hevalê taxûta me, ez ne hevalê heqsiziyê me. Êce bi kurtayî taxût çi ye ew tiştê ku heddê xwe derbas kir. Yanî mumkun e merevek beremberê hevjîna xwe tersî yanî çi jin çi mêr bibê taxût. Yanî wextê ku heqsizî li hevjîna xwe kir eva bû taxût yanî. Mumkun e ku merevek bibê taxûtê mala xwe. Mumkun e ku merevek bibê taxûtê herema xwe. Mumkun e ku merevek bibê taxûtê dewleta xwe. Mumkun e ku merevek bibê taxûtê dinyayê. Di dîroka Quranê de jî li ser va tişta disekine mînaka dûvdirêj ji vana didê. Bes muhîm ev e ku em fehm bikin taxût çi ye, taxût ew tiştê ku heddê xwe derbas kiriye. Di çi de heddê xwe derbas kiriye yanî ji rêya Xweda derketiye. Ne weke Xweda dike weke xwe dike yanî. Û û di bîr di di riya Xweda de jî heddê xwe derbas neke yanî. Her tiştekî heddekî wî heye, usûleke wî heye, miqtarekî wî heye, pîvaneke wî heye, mîzaneke wî heye. Yanî mîzana neqebeyna xwe û Xweda xera neke. Mîzaneke merev û malbatî heye, mîzaneke merev û ajala muamela bi ajala re heye, mîzaneke merev û û bi xwezayê re heye. Yani diha dixur û diha rast xweda mîzanik, her tiştik li gora mîzanekê çêkiriye yanî. Îca ew kesê ku wê mîzanê li ber çava negirê, wê pîvanê li ber çava negirê bira di çi astê de bê dibê, li kû derê bê, di çi cî de bê ewana dibê taxûtî. Ha divê merevê bawermend, merevê musulman, merevê ku îman aniya xwe ji wî taxûtî berî bikê, xwe jê muhefeze bikê, xwe jê cuda bikê yanî. Hanî di vir de Xweda Eze Wecele mesela yanî tiştekî rehet gotiye, yanî ne zor û ne zehmet yanî. Her kes karê hevaltiya zaliman neke yanî. Ema haşa Xweda Eze Wecele karibû bigotane jî Yanî zalima ji zulma wa jî hedîsa pîroz dibêjê ema ew jî dîsa bi aliyê rehetî yanî yanî wextê ku we dît heqsî tê kirin bi zimanê xwe bi destê xwe bi qelbê xwe xwe ji wa dûr bikin yanî hindik hindik divê merev xwe ji taxûtî xwe ji zalimî ji hednenasî ji xwedênenasî ji hednenasî ji hiqûqnenasî ji bê edalet ê ku bê edaletiyê dike Bi hindik hindik merev xwe jê berî bike û merev bi destê xwe nikaribe, bi quweta xwe nikaribe, bi hêza xwe nikaribe, bi zimanê xwe nikaribe, bi quweta xwe, bi hêza xwe nikaribe, bi zimanê xwe, bi zimanê xwe jî nikaribe, bi qelbê xwe û tebî elametê ku merev bi qelbê xwe jî jê xwe diparêzê, merev hevalbendiya wî neke, merev pê re nemeşe, merev Destekê nediyê de merev pê re hevaltiyê neke. Emanetê Xweda bin bimîne di xêr û xweşiyê de.